Temaşevanên hêja ji xwe di dema ku ev serdan ket rojevê de Fox News ku dezgeheke medyayî ya navdar li Amerîkayê ye gotarek belav kiriye. Tê de wek daxwaz û him jî pêşniyar ji bo Serokê Amerîkayê Donald Trump kiriye. Yanî berî Ehmed Şerah bigihîje Amerîka ev gotara han hat belavkirin. Di wê derê dibêje piştgiriya nenavendiyê li Sûriyê bike. Yanî ji Donald Trump dixwaze û dibêje sîstema herî guncaw e. Her wekî daxwaz dike ku bila xweparastina kêmneteweyên olî hebe. Bi taybet piştî bûyerên li Parava Sûrî li hemberî Elewiyan û bûyerên li Siwêda yê li dijî Durziyan dibêje ku gerek her kêmneteweyeke olî xweparastina wê hebe. Yanî ne bê çek be wekî ku tê xwestin. Di heman wextê de dibêje sîstema îslamîst a ku xiristiyan û Durzî kuştin ji bîr nekin. Yanî Televîzyona Fox News vê ji Donald Trump re dibêje ku ev ê sîstema îslamîst ji bîr neke bê çi aniye serê xiristiyan û him jî Durziyan. Di berdewamiya wê de helbet hindek daxwazên din jî hatiye kirin û heta hindek hişyarî jî tê de hene. Dibêje windabûna xiristiyanan li Sûriyê wekî jêbirina bingeha şaristaniya rojavayî ye. Yanî heger ku xiristiyan li Sûrî nemînin di bin gefa Evê desthilatê de wekî ku şaristaniya welatên rojavayî ji ortê tê rakirin bi taybet li Sûrî ku Fox News dibîne Sûrî yek ji cihên herî kevnar ên xiristiyanan e. Her wekî dibêje federalîzm dê her kesî biparêze yanî sîstema nenavendî li gor sîstema federaliyê ji bo Sûriyê pêşniyar dike. Di dawiyê de pesnê Bakur û Rojhilatî Sûriyê dide dibêje ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê nimûneya federalîzmê ya pratîkî ye ku hemû deverên ji DAIŞ'ê hatin rizgarkirin îro xwe bi rêve dibin, xwedî meclis in û xwedî rêveberî ne û ew dikarin çarenûs û qedera xwe diyar bikin.